Guhdarên hêja ji Dengê Hêvî FM dem baş. Ez Arya Hacî di koşeya nûjdar de li gel we me. Di xeleka îro de em ê li ser hinek luqaha biaxivin. Luqah giring in ku mirov bistîne di temenê piçûk yan ê mezin ta ku mirov bimîne parastî ji gelek nexweşiyan. Luqaha yekem tê binavkirin bi navê Luqahi Sil yan BCG, tê standin di heftiya yekem ji çêbûna zarokê û ew jî zarokê diparêze ji nexweşiya sil. Luqaha duyem tê binavkirin bi navê Luqahil Kebid. Tê standin di heftiya yekem ji çêbûna zarokê û destpêka meha sêya û destpêka meha hefta û ew jî zarokê diparêze ji nexweşiya zerikê. Luqaha sêyem bi du rêya tê standin. Luqah tê binavkirin bi navê Luqahi Şelel. Rêya yekem ya ku bi derziya tê standin, tê standin di destpêka meha sêya û meha pênca de. Rêya duyem ya ku bi nuqta tê standin di destpêka meha hefta û di temenê salek û salek û nîv, lê bi sedema ku nexweşiya şelela zaroka hatiye belavkirin bi rengekî fereh di Sûrî de di vê dema dawî de, hemlatê Luqah vê Luqahê didin zaroka ji temenê rojekê û heta 5 sala. Luqaha MMR yan ku tê binavkirin hesba Elmanî ye yan nûkaf, tê standin bi temenê salekê û salek û nîv, Bi hemlatê luqaha didin bi temenê salekê û banî de, zaroka diparêze ji nexweşiya sorika. Luqaha tê binavkirin bi navê Rubaî an ku Sual Dîkî an Defteriya Zaid Defteriya an Mustedimme Nematiye Bê an ku Kuzez. Tê standin di destpêka meha sêya û destpêka meha pênca û destpêka meha hefta û temenê salek û nîv. Luqaheke cuda jî ya rubaî heye dibêjinê de luqahil kuzez ev tenê ji keçika re tê standin di navbera temenê 15 sal heta 49 sala divê ji vî temenê ji temenê 15 sala heta 49 sala pênc cara were standin û baş e jî di her careke ku jin bi hemle bibe di meha şeşa ji hemil û meha hefta û meha heşta were standin. Meslil kuzez heye, dema ku bizmarek yan derzî bikeve laş de yan bikeve ling yan bikeve dist tişteke ku zingar pê ve hebe meslil kuzez tê standin. Luqahil kebdil kehlî mirov diparêze ji nexweşiya teşemu'il kebid. Dema ku wîraseta vê nexweşiyê hebe di malbatê de, piştî ku tehlîla amilil Ostralî were çêkirin dema ku selbî be dikarê vê luqahê bistîne, dema ku îcabî be çê nabê were standin. Temenê ku ev luqah were standin dema ku mirov balix bibe. Luqah sehaya di sefê yekê de tê standin û her wiha luqah suneî kehlî di sefê şeşa de tê standin.